Tiştekê ku tu dixwazî bibe heye? Tu bêjî ev tişt bibe ez pir jê kêfxweş bibim. Wele ka ez bêbê çi hema em dixwazin dinya xweş bibe û bariş çê bibe û xweşî çê bibe û em em ya dixwazin û em xwedê em ya dixwazin û em silametî ke sirrî se çi ku ew önder em duakî mezin jê dixwazin û bi tunê miletê îslamê bi tunê milet jêr dua bikin zilamê barişê bû zilamkî baş bû. Wele ev ya me jî başka tişk heye em bibêjin. Ji xeynî wî jiyana te de jî tu bêjî ev tişt Wele wele jiyana me başbûn yanî çê bibe baş em baş in. Başbûn başbûn ama em başbûnê dixwazin em barişê dixwazin em başbûnê dixwazin. Erê wele. Wek kurdekî ji siyasî tabî kî beklentiyê min pir in. Ama tu bişer nika cî bînim. Ama wana inşallah ev ê nêzîk da bi cî werin wana. Baweriya we heye? Tabî. Lê ji xeynî wê tiştekek jiyana te de tu bêjî ev tişt bibe ez ê pir kêfxweş bibim heye? Ê wele tabî kî aniha barış süreciya ke ye. Wa barış süreciya bigê amaç kê tabî kî em ê pir pê kêfxweş bibin. Yanî kurd olarak. Azadî heye çawa tune? Heye azadî. Yani Ew azadî çawa bibe? Gava bibin dewlet sivê qelê dibînî ala kesk û sor û zer li wê bala bikin wê şexê em karin em bêjin tamam. Em tamam in Fam kir? Xeynî azadiyê tiştekê ku di jiyana te de tu dixwazî bibe tiştekê taybet yani. Wala jiyana me hemû tiştê me ser welatê me ye. Welat gava rizgar bibe em jî rizgar dibin. Fam kir? Bes herhalde. Spas. Roj baş. Ka wala men çikî ki vî dünyayê mere bixwaze tune. Ka ma tu nabînî her der giş wey savaş bûyê her müsteqîzam. Wey tu nabînî her der savaş bûyê ka ekonomî krîzî jî heye. Wela ya kema tu nabînî. Xwedê heta wî serê me nere de kî jî ekonomî carê jî baş nabe. Hema ji te re rastî bêjim. Em huzûra xwe dixwazin. Em dixwazin hevaltî bi hev re yanî kesek dijminê kesî tune be, her kes dostê hev be. Ez dixwazim li dinyayê herb tune be, sewaş tune be, pevçûnî tune be, xerabî tune be. Mesela em dixwazin Silhedîn bê derve ew daxwaziya me wekî di tişkê em bêjtin. Ji xeynî wî? Ji xeynî wî. Jiyana te de tu bêjî ev tişt bibe ez ê pir kêfxweş bibim. Yanî em însanê me kurmanc em herin ba hev werin daha xweş dibe. Daha. Tiştekê ku tu wisa pir dixwazî çê bibe heye? Hema newêrim bêjim. Çima newêrî? Te dizanî. Çi ye? Silîvrî sar e ji ber wî. Yanî bira însan tev azad bin. Yek li jor yek li jêr nebe, tev yek bin. Bira dilê wan yek be. Çunkî mirin heye, sonî mirin e. Qîmeta tu tiştek tune ye. Esas olan însan e. Esas ola hebûna ciwana ye. Bira dinya ji we re xweş be, germ be. Ji hev hez bikin. Ê dinyayê li me teng dikin. Em qet tiştek nekin, em ê tiştek bikin. Em bowe bower in. Çunkî Ji vir 400 sal ewil hê Ehmedê Xanî yaz kiriye yanê li wê li wê îmza kavêtiye. Ew îmza îro tu pê xeber didî zarokê te wê pê xeber bidin. Wê zarokê zaroka pê xeber bidin. Îlla wê azad bibin. Em ê azad bin. Lê tiştê ku ewil te dixwest çi bû tu wî jî dikarî bêjî? Azadiya gelê erê. Ew pêşiya wê çatiya azadiyê dixwazin. Te fehm kir? Ew ê çatiya azadiyê çawa ava bibe? Çatiya azadiyê bi hebûna însanan ava dibe. Esas bi bi bîlgiyê, bi bîrîkimê ava dibe. Yanê tu di heyba xwe de ku tu bîrîktirmîş bikî, heyba te tijû be, bîlgî, xezîneyek. Xezîna te tijû bû, tu yê bidî zaroka, bidî mezina, bidî nezana. Û ew jehre, jehra xayîna ye, xayîn bûyî jehre ew ê bimirin, ew ê azadî çêbe. Bes e. Spas dikim. Ez dixwazim çi bibe, çawa yanî em benda bi erzanî ye yanî yanî benda erzanî çawa erzanî bibe? Ekonomî ya ê ser ê jor cêba xwe tije dike ê binî daha da derb binî yanî em nikarin pişta xwe rast bikin. Ez ê tişkî naxwazim. Tiştê pir dixwazî dê ez herim hec. A ew bû a kêf xweş. Ha tamam hecê me eyn were dorî. Dixwazî herî hecê? Ha wele deh sal in bi xwe yazikû derneketî. Ê pir pere dixwazin. Bira bixwazin. Tê bidî yanî. Herê herê. Nebû nesîbê min. Derketo tu neçû. Na derneketî. Feqe îsal pê re gi nesîb bû ez nemirim ez ê herim. Te perê xwe daye yanî. Na pere min nedayî. Sa tenê nivîsandiye. Yeka nav derkev pera. Ê navê me derkeviye pera bidin. Çi qas pere dixwazin? Texmîn dora 300 milyarî derin. Tê 300 milyarê bidî yanî. Erê. Yanî dunyayê de însan dunyayê de huzûrê dixwaze. Ji xêne huzûrê tişkî naxwaze. Yanî huzûr tune ye Huzûr. tu dibênî wisa? Na huzûr tune ana. Çima tune ye? Huzûr tune ye, demokrasî tune ye. Tune ye yanî. Çima tune ye? Ji ber ku însan ne rast e loma. Rastbûn wextê ku hebe ew ê huzûr jî hebe, demokrasî jî hebe. Ku rastbûn tune. Kî ne rast e? Her kes zane kî ne rast e. Kî were serî ne rast e. Tu pişta kî bigirî, dawiyet pişta te da lê dixê. Ew wele yanî em çiftçî nin. Em dixwazin yanî durma me xweş bibe, çî bibe. Û çawa durma we xweş bibe? Çi bibe? Her gidare ne baş dibe zaten. Em genim û garis çê dikin, ceryanê xwe dikin, çî dikin. Dixwazin sorna te daşe ceryanê düzelmiş bibe. Tiştekê çawa bibe û tê pir jê kêfxweş bibî? Wele nizanim ana tişkî nayê bîra min. Ana her tiştê min kêfxweş e. Çok şükür. Sağ ol. Jiyana te de tiştekê ku tu pir dixwazî heye? Jiya min de ez pir dixwazim ez pir zengî ba min yardimê însana bikira û min yardimê xelkê xwe yê Kurd bikira û ji bo Kurda ji destê min çi bihata min ê bikira. Baş şansê xwe re tişt naxwazim. Ji xelkê xwe re, ji Kurdê xwe re, ji welatê xwe re dixwazim her tiştê bikim. Ew gid heyala min de ye. Divê min ji destê min bihata min ji Kurdistanê re, ji welatê Kurda re her tişt bikira. Allah Mehmet Şimşek'in belasını versin bir de Erdoğan'ın başka bir şey yok. Hadi bela Erdoğan bir de o Mehmet Şimşek bir de. Hayal etmesi bile imkansız yani ya. Tu çi xeyal dikî? Mesela işte gerek hayat ki mesela ez bêjme ez bişme tatili ez bêjme Dubai ez bêjme ama imkansız. Ancak xemne xwe de dibînin. Vallahi xemne xwe de dibînin. Yani em wextê çay xwe kapat kem bêjne oh hayal etmesi bile güzel yani şimdi Türkan goti. Ama gerçekten zor yani. Çima tu nikarî herî? Ya imkan tune, imkan tune ne? Ve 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 ülkeye de ve ekonomi de imkan heye ne? İmkansız yani. Hatta mernece emi hayal yaşamış. Ve, ve dünyayı da. Merne ma belki hayal bit. Em kamem çawan bimirin. Gelek spas dikim. Spas dikin em jî. Wala diya min xestê de yî baş bibe ez ê pir kêf bim. Ez Îstanbulê rûdinim. Ez misafirî hatime vira diya min yoğun baximê de duruma wê baş be em ê daha baş bin. Ê xestê de duruma wan ne baş Xwedê şifa gişa re bişîne. Jiyana me tiştê ku ez dixwazim xwezî ez 15 salî bûm ha. Tu dixwazî ciwan bibî? Belê belê ciwan bibim. Çimkî ciwanî niha zav ewkê wan heye, avantaja wan heye û dewrekê gelek teknîk tê. Ê me em derbas bûn ez heftê salî be yanî. Mesela di heb ezebê me hene ez dixwazim hema ana bizewicin ji xwe yuva qurmîş kin. Gerçekten ha. Tu vî dixwazî? E wele. Wekî din elhamdulillah dewa dimeşe eger az çok yanî dimeşe. Baş e yanî. Tu nikarî wan bizewicînî? Ew nazewicin. Naxwazin bizewicin? Na. Yaşê wan we derbas jî dibe û dibên em nazewicin tirsekî di nava wan de heye. Ew ê tirsê jî ev boşana moşana meselesî ye texmîna min de ha. Ew ja wele ez dixwazim ma ya şima derbas bibe. Her jiyana me tiştê ku ez dixwazim, ez özgürlüğê dixwazim, heq, hiqûq, edalet dixwazim. Dixwazim ku edalet çêbibe, heq, hiqûq, ez te bêjim özgürlük çêbibe, heqê Kurda were ortê ku heqê wan hûnda nebe. Em bigihîjin özgürlüğa xwe, em Kurd bigihîjin heqê xwe ku em heqê xwe bigirin, ez jiyana me de viya ye. Em viya dixwazin, em her em her nexweşê viya ne. Xweş bibe, baş bibe, barişkî çê bibe em wî dixwazin yanî. Ji xeynî wê tu çi dixwazî jiyana xwe de tu çi Jiyanekî xweş bi huzûr em dixwazin yanî. Wellahî ku ez herî tiştê zêde dixwazim welatekî azad dixwazim. Em pir tişt dixwazim ew e. Em pir dixwazin ê ku serê bikeve Xwedê bikin bikeve rokî berê. Spas. Spas dikim. Spas xweş.